از ji Kurdistanê me, Kurdistan li ku derê ye? Kurdistan navberê çar welatan e. Navberê Sûriye ye, Tirkiye ye, Îranê ye û Iraqê ye. Îcar tu ji kîjan yalî Kurdistanê ye? Ez ji yalî Rojavayê Kurdistanê me. Rojavayê Kurdistanên bajarên sereke Kobanê, Efrîn, Qamişlo û Amûd e û bajarên din jî bi nav û deng hene. Erê, îcar demê ku ji te hat pirsîn ku tu demê tu dibêje ez ji Efrînê me, îcar Efrîn welatî Kurdan e, îcar tê bêje ez ji Efrînê me yanî ez ji Kurdistanê me. û yek ji te bipirse Kurdistan li ku derê dikeve, tê jê re bêje Kurdistan navberê Iraqê, Tirkiye, Sûriye û Îranê dikeve. Îcar niha min li ser perçî Rojavayê Kurdistanê deng kir û bila niha kesên Bakurê Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê hew jî li ser perçî xwe deng kin. Ji ber ku xuya dike Kurdinê me bi nezanî dibêjin em ji Sûriyê ne, em ji Iraqê ne, em ji Tirkiye ne, em ji Îranê ne. Hev gotino bi nezanî ji wana derdikevin. Nizanin bêjin ku em ji Kurdistanê ne û nizanin xuya bikin ku Kurdistan jî li ku derê dikeve. Îcar Kurdistan navberê çar dewleta da ye: Îran e, Tirk e, Sûriye û Iraq e.